Roja we xêr be gelê temaşevanên hêja, em îro gundê Êzdiya de ne, gundê Fêrîkê. Em ça zanin îro yekê Îlonê ye, roja zanebûn û ilmê ye. Wisa jî vira vê hazir be serwirê qeza Armavîrê. Em bivînin roj ça derbas dibe. Նախ սկսեմ նրանից, որ համայնքները չի բաժանվում Destpêkin ji wî yekî ku bona me gund nayne belakirin nava Êzdiya û Ermeniya de. Rast e, taybetiya gundê Fêrîkê heye, bal ku vir cemaeta Êzdî zaf jiyan dike û herge tomerî nehiya Armavîrê binêrin, pêjimara Êzdiya li Ermenistanê cê pêşê digire. Gundê mayîn jî ku ez îro bûme mêvan, gelek Êzdî jiyan dikirin. Û nenihêrî Êzdî Ermenî gunda de jiyan dikin, bona pêşketina nehiya Armavîrê, em hemû plan û proje pêş tînin. Wisa jî gerekî zêde kim, wekî ev gund de tevî mektebê girêdayî projeyekî nû heye, kîjan naka ser kaxaz e, lê hêvîdar im ku wê demekî nêzîk bê serî. Ser dawiyê carekî jî dixwazim zaroka bimbarek pîroz kim, bona yekê Îlonê. Ամեն տարի ջոյի ջոյի ընկերությունը տանում էր վերանորոգման եւ ամեն տարի բերում էր Me ji dibîst we pirs dida serwirê qeza Armavîrê ew çi pirs bû wele? Pirseva avê bû bo navê wekî îro gund ser wî pirsê ye çimkî ava av nayê nagihîje gund. Nek tenê gundê me gundê çend gundê kêlekê jî lê gundê me de pirsekî sene wekî artêzanê gund hene lê naxeftin. Ja me ew pirs da wî ew wî camêrî jî çawa pirsa min da na em hîvê ne wekî ew pirs bê safî kirinê. Erê ewî got got ew hatiye gihastinê naxagayê co hatiye gihastinê seba wira jî naga em hîviya wî pirsîne wekî em na dîsa gîxapê me here cara dida cem ev teviya teze. Hala bibînin çi çi cewab pirsa me dide. Yani got vê eseyî pirsa cewab pirsa we bide. De eseyî ne got lê got wê 80 selef bê bê safî kirine ew pirsa. Lê problem seba naxa kirtaranê heye. Eva çend sal em hema hema sa û pirsa bilind dikin seba naxa kirtaranê wekî gunda bê çêkirinê çimkî her sal em nêrke esnêl dikin em her sal nîşan dikin wekî naxa kirtaran gunda tune çimkî zar heta koma yekî gotî gonê hîn bin îda wekî herin bizan bin. Lê tune ew pirsa ew camêrî jî me ew pirsa dayê de ew camêrî ku got eva çend sal em mijûl dibin wî pirsê re wê îsal seba wî pirsê bê safî kirine ew pirsa. Ցանկանում եմ ես ամբողջ Bona roja îro dixwazim zarok eşq û şa bêne mektebê û temamiya salê pê hewasekî mezin dersê xwe derbas kin. Timê divêjim wekî baş hîn bin, çimkî zanebûn qewata lapî mezin e bona benda û gişka ra sihet qewat dixwazim. Dersê zimanê Êzdîkî ça qirar e wê bêne derbaskirin. Çawa ji sala 2007 hetanî nahaka hatine derbaskirin. Ez êdî 42 sal e tevî Êzdiya nas im û kar dikim. Hetanî roja îro karê me berdewam e. Hê tiştekî astengî û alozî çênebûye. Tenê pirsgirêk ew yek e ku zarok malê xwe de zimanê Êzdîkî xeber didin û kengê têne mektebê zimanê Ermenî baş nizanin. Çi jî tesîr dike ser duşurmîşbûna wan. Lê bona wî pirsî naka em dixwazin mekteba bona zarokên biçûk ava kin, wekî ew pirsgirêk jî bê safî kirin. Roja we xêr zarno. Roja we xêr. Yekê Îlonê bimbarek be, sala zanebûnê be we re. Zavrozî me. We rehet hate şkolê yan we dixwast hevek jî rehet bûna ne başê batina mektebê. Lê min dixwast rehet biye. Çima? Çimkî mal de rinde gelekî. Îşkolê de tê hîn dibî gelekî herî bê hemse derse de rûnê. Lê hînbûn rind e seba miletê me wekî miletê me pêş de here hûn çar hîn dibin şkolê mektebê de zimanê êzdikî wera hêsa ye? Zimanê zimanê hêsa em zimanê xwe zafî hez dikin û heta xelasî em ê hîn bin. Zimanê xwe em rind bîr nakin. Lê hûn seba roja îro dikarin me re helbestekî bêjin? Anahît. Tî bêjî? Be elîf be ez nezanim, ne dixwînim ne dinivîsim. Elîf be min hişyar dike, hînê xwendin zane dike, sehet lase were kalan nîşan dike. Malya ba. Dîsa zanî? Na. Lê tu zanî? Tu zanî? Badê wekî mal dabû we çi dikir? Ça roja xwe derbas dikir? Ders jî lê kirine. Badê xwe rind derbas kiriye mal de. We kitêb dixwend? Erê. Çi kitêb bûn? Yê êzdikî bûn? Êzdikî erê. Kitêbê êzdikî me dixwend. Gelo şame akî hûn îro hazir in vê derê îşkola me. Îro roja zanebûnê ye. Zarokê me me aniye dersxanê. Nebî cirkê xwe min aniye. Min pîroz bin barek pîroz kiriye çiqas zarok hene bira hîn bin, rind hîn bin, zane bin. Zanebûn zaf tiştekî maqûl e. Zan bin warê kal û bava, zan bin em kê ne, ev edetê me, zan bin çimkî bê xwendinê merî zane hemû gilî hemû tişt. Rast e berê mezina gilî dikir ça çi, niha ew mezin tune ne wekî gilî kin bêjin. Naka gotî kitêba de bixwînin, zanibin, zanebin. Bira dîsa dibêjim mimbarek pîroz be roja yekê Septembêrê Xwedê tevî zarokê me topa dinê. Xwendin zaf tiştekî baş e. Bi xwendinê merî tebedetiya miletê xwe wê zan be. Heta nexwine heta dewneke wê ku zanibe. Zar malê de zimanê dê em xeber didin. Zimanê Elmanî hindikî Ew dikin zanin. Gelek çetine seba zarokê me wekî heta koma sisiya paşê hêdî hêdî karibin karin hîn bin ermenî, dersê ermenî. Lê em şane wekî wê ew dixwazin naxa kiştaran dibêjin bira çêbe wekî zarokê me rehet hêsa hîn bin dersê ermenî jî. Çi yek yek jebe yek dutî jebe yek jî yek jî la yek yek. Çawa xêr hûn ça mezinê gund hûn ê çi daxwazê bixwazin sava roja îro? Demerek ya pêşê bêjim lalişî bûm ser çavan ratine îro rojeke kevsa rojeke eyan e yek îlonê roja zanebûnê ye. Ez ça ser karê gund isa jî dersdar im vî gundî de vê mektebî de dersê zimanê dê didim zimanê êzdîkî. Xwestina min çi ye dixwazim wekî zarê me yê êzdiya giş bixwînin hîn bin pêş de herin kêratî miletê xwe bin zanim çi çi dixwazim bêjim. Xêncî bira dersdar jî gerek gudariya dî bava jî ser zar re hebe wekî zarê wana mesela hîn bin xwandî derên. Sewa yekê temamiya dinê re dixwazim sewa roja îro bira bimbarek be yekî îlonê roja zanebûnê êsta jî sewa gundê me hûn jî ser çavê me ratine. Zav razî me Apo can lê çi pirs hene mektebê de seva pirsê zimanê êzdîkî de? Pirsê zimanê êzdîkî dixwazim bêjim dêmelik pirs hene heftê de Dersxana yekê heta 54 saet in, pêçiragîra dewletê çi heye esan e. Ji dersxana şeşa heta niha jî heftê de sê ders in. Problemê ew ê me însa seba deftera yan ewa tune çimkî dewlet ewana bê pere dide zarê me êzdiya. Bira pirsa mektebê heye wekî dersxana yekê duda teveve, sisê çar teveve, pênc şeş teveve, heft heşt neh teveve ewa komplîk hinekî şaş dike wekî zar rast bixwînin, temiz bixwînin çimkî zarê me zarê êzdiya gundê me ji gundê êzdiya ye hinekî ziman da ewan heye pak nikarin. Min teweqe bikira wekî helbet yek komek bida wekî eva konflikt he başqekirana dersxane hema dersxana yekî du hev cuda bûna wekî zar bikarbûna hînbûna herfa û yê mayîn. Gelekî razî me Apo can. Ez ji we razî me zehmet.